Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê li Amedê gorî namzetên xwe yên hilbijartinên heftê Hezîranê ji 11 namzetan navê 9 namzetan da guhertin. Rayedarên AK Partiyê vê yekê wek fêmkirina peyama heftê Hezîranê dinirxînin û namzet amaje dikin ku ev guhertin li gorî hêvî, bertek û pêşniyarên xelkê hatine kirin. Lêkolînê ku li nav gel de hatin kirin, ev anketan vana hatin dan berçavê xwe ev lîsteha pêk hat. Ev tepkiya ku gel nîşan da meriv nikare nevîne, yani meriv mecbûr e bide berçavê xwe hem ji bo gel, hem ji bo welat, hem ji bo partiyê. Ev pêvajoya ku di vî çend mehê da hat pêkanîn, gelek em hêvîdarin ku gelê me hinek tişta bide berçavê xwe. Her çiqas AK Partî dibêje wan guhertineke berfireh pêkaniye jî, rojnamevan û lêkolîner amaje dikin ku ev guhertin ne guhertineke bi bandor e, ku encaman bide guhertin. AK Parti Ez bawer nakim ku AK Parti peyama heftê Hezîranê fêm kiribe û li gorê vê guhertin pêkanî be. Lewre xelkê Bakurê Kurdistanê ne guhertina namzetan dixwast. Xelk dixwast ku pêvajo bidome. Lê niha pêvajo tune ye û şer û mirin ye. Tenê guhertina namzetan têra çareseriyê nake. dolayısıyla yansıması çok farklı olmayacaktır. Ülkemize, demokrasimize, milletimize hayırlı olsun diyorum. AK Partî di hilbijartinên heftê Hezîranê de li Amedê yek parlamenter derxist bû û dixwaze ku di hilbijartinên yekê mijdarê de bigihîje hêza xwe ya berê. Çavderên siyasî amaje dikin ku her çiqas AK Partiyê di lîsteya namzetên xwe de guhertineke berfireh çêkirbe jî tişta girîng ew e ku ev guhertin di polîtîkaya AK Partiyê de jî pêk were. May Yüksel, Rodaw, Amed.